Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê guhdarên hêja, em ê îro di we'za xwe de behs bikin ka ji bo çi Xwedê Teala li dinyayê hinek musîbet û bela û nexweşiya li ser Mislumana dişênê. Bê çawa Xuda Ezze we Celle di Qur'ana Kerîm de cewaba vê dayiya, em ê tev guhê xwe bidin Qur'anê ka Xwedê Teala çi ji me re gotiya. Bismillahirrahmanirrahim. Welew enne ehlel qura amenu wettaqew lefetehna aleyhim berekatin mine's-semai wel-ard. Sedekallahul Azîm. Xuda Ezze we Celle di sûretê E'raf de ayeta not û şeşa de halo ji me re dibêje. Dibê welew enne ehlel qura eger ehlê gunda, eger ehlê bajara yanî xelqê însana Amenû eger îman anîbana. Eger baweriya wan bi Xwedê tam çêbûbana, bûbana xwediyê îmana kamil. Wetteqew eger van însanê ha hefza xwe ji guneha kiribana, xwe ji guneha parastbana. Û eger ji Xwedayê xwe tirsehbana, lefetehna eleyhim berekatin minessemai wel-erd. Wê çaxa ku vana îman anîbana û xwe ji guneha parêstbana tiştê heram dûrî wê çûbana, Xweda Ezze we Celle dibêje, Mey bereketa asîmana jî li ser wan vekirbana, û bereketa erdê jî me ji wan re vekirbana, yanî Xwedê Teala dibêje ji asîmana me baran bi ser wan de şiyandbana, baraneke pir û ji erdê jî şînkayî û zîraet û fêkî me ji wan re derxistibana. Yanî Xweda Eze we Celle vêya bi însana re kiriye şert. Eger hûn ehlê îmanê bin gelê însana, eger hûn xwediyê îmana kamil bin, eger hûn hefza xwe ji guneha bikin, tiştê heram hûn dûrî wê herin, Xwedê Teala dibêje, dibê ez jî wê çaxê ez ê baranê li we bibarînim. Ez ê baranê li we bibarînim, baraneke gelek Ku bi xêra wê baranê erda we jî şîn bibe, darê we şîn bibin, ziraeta we xweşik çêbibe û fêkiyekî xweşik hûn ji erdê bistênin. Xuda Eze we Celle di ayetek dî de sûretê Nûr de dibêje, Esteîzû billah, dibê Felyehzerillezîne yuxalîfûne an emrihî En tusîbehum fitnetun ew ezabun elîm. Xuda Ezze we Celle dibêje, Ew kesê ku muxalefeta emrê Xuda dikin, ew kesê ku îbadetê Xwedê nakin, ew kesê ku limêj nakin, ew kesê ku tiştê heram dikin, ew kesê ku zulmê dikin, Ew kesê ku biya Xwedê nakin, bila ew însan bitirsihin ku wê Xwedê Teala fitnekê bêne serê wan. Yan wê Xwedê Teala ezabekî bi êş bêne serê wan. Ewan kesê ku bi qanûnê Xwedê emel nakin, Ewan kesê ku îbadetê Xwedê Teala nakin, Xwedê Teala bakiriye we, gotiye, Ey însanê gunehkar! Ey însanê ku muxalefeta emrê min dikê! Ey însanê ku biya min nakê, biya pêxemberê min nakê û biya. Qur'ana min nake û bi ya hedîsê pêxember nake, bira heya te ji te hebe go her zeman dewamlî îhtîmal heya go fitna û musîbet û bela û nexweşî bi ser te de werin. Heta alimê me dibêjin Xwedê Teala ji wan razî be, dibê wexta ku însan gunehkar bibin, tiştê heram bikin, îbadetê Xweda nekin, ev bela û musîbetê ku bi ser însana de tên gelek şiklê wan hene. Yek ji wan bela û musîbeta herb çêdibin, însan gelek têne kuştin. Yek ji wan bela û musîbeta zulm tê kirin, însan mexdûr dibin. Yek ji wan bela musîbeta Xwedê Teala baranê nabarênê, baran hindik tê, însan îhtiyacê însana nayêne dîtin. Yek ji wan musîbeta Xwedê Teala mal û eşya pertal buha dike, zem çêdibe, tişt bine qat, du qat, sê qat tişt wilo buha dibin. Alim dibêjin Xwedê Teala ji wan razî be, dibê Ev qas ezabê han, ev qas nexweşiyê henêkê li pêşiya kêna ew civaka, ew toplima ku ji emrê Xwedê derkevê. Ew însanê ku îbadetê Xwedê nekin. Ew însanê ku tiştê heram bikin. Ew însanê ku zulmê li hevdu bikin. Ew însanê ku heqziyê li hevdu bikin. Wexta ku toplumekî, civakekî bi vî şiklî çêbû, ev qas ezabê hinekî îhtîmal heye ku Xwedê Teala bi ser wan de bişênê neûzûbîllah. Çawa ku Pêxemberê me aleyhîsselatu weselam di hedîsa xwe qudsî de dibêje, dibê Xwedê Teala gotiye, Ya îbn Adem, ey însan, ey kurê Adem, Ey însanoxlu! Teferrex li îbadetî, dibê xwe ji bo îbadetê min vala bika. Ji bona got îbadetê min bikê zemanê xwe veqetêne. Zemanekî veqetêne, wextekî xwe çêbike ji bo got ji min re jî îbadet bikê. Wexta ku te zemanê xwe veqetand, te xwe ji bo îbadetê min musaîd kir û te îbadetê min kir, Xwedê Teala dibêje, Emle sedreke ğinen, Ez ê singa te tişi zengînî bikim. Ez ê qenaetê bidime te. Ez ê feqîriyê ji qelbê te rakim. Malum e zengîniya mezin ew e zengîniya qelb. Wexta ku qelbê însana zengîn bê, ew însan en zengînê mezin ew e. Ema însanek çiqas malî wî hebê, wexta ku qelbî wî feqîr bê, dîse feqîr e. Îde Xwedê Teala dibêje, dibê, Ey kurê Adem, ey însan! Xwe ji bona îbadetê min vala bike, tiştê heram neke, îbadetê min bike, ez jî ez ê singa te tiştê zengînî bikim, we esudde fexreke û ez ê qepet bikim feqîrtiya te, ez ê feqîrtiyê jî ser te rakim wexta got îbadetê min bike. Lê we îlla tef'el, eger tu îbadetê min nekê, Eger tu wext ji bo îbadetê min neveqetênê, tu li mêj nekê, tiştê heram tu xwe jê dûr nekê, tu va tiştê henêkê eger tu bikê, mele'te yedeyke şuxlen, ez ê dewamlî ez ê îş te re derxim, ez ê wê huzûra te xera bibê, tu rehetiyê nabînê li dinyayê eger tu ji bo îbadetê min zeman neveqetênê. Welem esudde fexreke. Û wê feqîrtiya te jî ez qepet nakim, feqîrtî jî li ser te narabê, tê wilo feqîr bimênê. Ji bona wilo gelî birayê misliman lazim e em ehlê îmanê bin û bi îmanê re gerek em xwedî emelê salih bin û em hemen ji xwe re tobe bikin em vegerin ji bona ku Xwedê Teala baranê jî li ser me bibarênê. Rehma xwe hem ji asîmana ser me bibarênê, hem de ji erdê jî fêkî û ziraet û nimetê xwe ji me re derxênê. Ev ya Xwedê Teala şert kiriye. Eger hûn îmanê newênin, eger hûn xwe ji guneha muhafeze nekin, ez ê barana xwe ser we qut bikim Xwedê Teala dibêje. Ez fêkî û ziraetê erdê, nimetê erdê ez ji we re dernaxim Xwedê Teala dibêje. Çawa ku ji alimekî hatiye sualkirin Xwedê Teala jê razî bê, zemanekî ku gelekî zem çêbûya, mal buha bûya, mal qet, du qet, sê qet tişt zêde bûne. Xelkê nikarîbû ji xwe re bikiriyana, çûne cem gotiya ya Seyda ev çima hal û tişt biha bûna? Cewaba wan halo dayiya. Gotiye li cem Xwedê Teala însan û tişt weke her du kefê mêzînê ne. Sewiya wan weke her du kefê mêzînê çawa ku her du aliyê mêzînê qarşî hevdu disekinin gotiye însan û eşya jî wilo ne. Wexta ku qîmetê însana gelek bê, însan qîmetê hevdu bigirin, însan hiş hevdu bikin, rehm û şefqeta wan li ser hevdu hebê, wê çaxê qîmetê tişta dikevê. Zem çê nabin. Erzanî çê dibê, her kes bi rehetî karê ji xwe re her tiştî bikirê. Ema lê wexta ku qîmetê însana nemênê, însan Zulmê li hevdu bikin, însan hevdu bikujin, însan heqzê li hevdu bikin, însan selamê li hevdu nekin, ji hevdu bixeydin, eqrebayê hevdu ne, pismamê hevdu ne, mirhovê hevdu ne, gundiyê hevdu ne, hevdu terk dikin, pişta xwe didine hevdu, malûme qîmetê însana wê çaxê namênê, wexta ku qîmetê însaniyetê nema, însana qîmetê hevdu nekir, însana rehm û şefqet li hevdu nekir, wê çaxê eşya Xwedê Teala însana pê ceza dike, eşya jî biha dibin, mal zêde zem dixwê, îde însan ew jî ew jî ezabeka Xwedê Teala bi ser însana de tişênê. Dibê çima Xwedê Teala gotiye çima hûn qîmetê însaniyetê nagirin? Çima hûn însan û qîmetê hevdu nagirin? Aha bila hûn di wî halî de bin, bila jî qîmetê tişta biha bibê. Bila tişt biha bin, bila tişt zem werê ser wa, fiyetê wa zêde bibê, zêdeyî qeweta wa bibê, hûn jî ceza olarak ji bo ku hûn qîmetê hevdu nagirin. Demekî gelî birayê Misliman ev qas musîbet û belayê ku li dinyayê têne serê me çawa ku Xwedê Teala ji di Qur'ana Kerîm de gotiya, Wema asabekum min musîbetin febîma kesebet eydîkum. Xwedê Teala bêje çi musîbet û belayê ku têne serê we ew ji destê we têne serê we. We ye'fu an kethîr û Xwedê Teala gelek tişta jî efû dikê. Xwedê Teala gelek tiştê we hena, gelek gunhê we hena, Xwedê Teala we pê ceza nakê. Şo ku Xwedê Teala bi her tiştî hûn ceza kiribana, hûn ê hemû çûbana helakê. Lê belê ev bela û musîbetê ku li dinyayê têne serê we, bila ku hûn zanibin ev hemû ev netîce emelê we ye. Eger baran jî Xwedê Teala we nebarênê, Eger herb jî çêbibin, eger xela jî çêbibê, eger tişt gelekî biha bin, fiyetê tişta zêde bibê, zem çêbibê û şînkayî û ziraet û fêkî çênebê û huzûra nava însana xira bibê, ev hemû sebebê Xwedê Teala dibêje sebebê wê hûn in. Ne ez im. Ji bo ku ev tiştê henêkê ev qas heramî henêkê we kirina, Xwedê Teala jî bi van bela û musîbeta we ceza dike. Heqîqeten wexta ku em rabin ana heyata xwe qiyasî Îslamê bikin em gelekî dûrî Îslamê ketina, em gelekî dûrî ehkamê Quranê ketine ji bona wilo ev musîbet û bela bi serê me de tê. Na xwe li ser me ferz e bi tiştekî acîl hemen ku em tevde ji xwe re tobe bikin û em Xwedayê xwe vegerhin Xwe ji va guneha dûr bikin, îbadetê xwe bikin, wê çaxê Xwedê Teala jî wê rehma xwe li me bibarênê. Em rehmê li hevdu bikin, em hiş hevdu bikin, Xwedê Teala jî wê rehma xwe li me bibarênê. Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuhu.